Ji bona pêşxistina asta zanîn û zanistê û piştî şeş salên ku dem bi dem dihate rawestandin îro avahiya Zanîngeha Kobanê ya nû bi şahî û bi rêwresmeke girseyî tê vekirin. Ev avahiya zanîngeha ku ji sala 2017 an dest bi avakirina wê hatibû kirin û û bi awayekî berdewam ji ber êrişên berdewam yên dewleta Tirk a dagirker di heman demê de ji ber pandemiya koronayê ku dem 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 bi dem dihate rawestandin lê îro bi amadebûna şandeyên ji Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di heman demê de hemahengiya zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi amadebûna mamoste û staf û xwendekarên zanîngehê îro zanîngeh bi rêwresm û bi şahiyeke girseyî tê vekirin ji bona ku em agahiyên zêdetir werbigirin di derbarê girîngiya vê zanîngehê a niha hevserokê Zanîngeha Kobanê Mamoste Şervan Muslim li gel me ye. Mamoste spas ji bo vê derfetê û vekirina zanîngeha nû li we û li xwendekaran di heman demê de pîroz be. Ev e girîngiya vê zanîngehê çi ye û ev zanîngeh piştî ked û emegeke çawa hate vekirin? Belê gelek spas ji bo we û temaşevanên we. Bi rastî em jî destpêkê de vekirina avahiya nû a Zanîngeha Kobanî li gelê Kobanî, li gelên Bakur Rojhilatê Sûrî em pîroz dikin. Ev gaveke gelekî baş e ji bo xwendekaran, ji bo zanîngehê. Wek ku em zanin Zanîngeha Kobanî 2017 de dest pê bûbû. Lê em bêjin pirsgirêkên me di warî avahiyê de hebûn, di warî mexberan de hebûn. Lê avahiyekê vî rengê dema hate avakirin bi rastî jî ji bo me gelekî baş bû, ji bo me derfetine pir berfereh ava kirin. Wê bibe wesîlayek ku em dikaribin hîn daha zêdetir beşên xwe zêde bikin. Girîngiya vekirina vê kampusê tê ji ber ku demeke herî zor û zehmet ê, demeke de ku em rastî êrîşan tên, demek de ku em rastî êrîşên çandî tên. Rastî êrîşên qîrkirinê tên, di demeke de ku bi rastî zimanê me di nava hebûn û tunebûnê de bû, demeke vî rengî de zanîngeh hate avakirin û di rewşeke vî awayî de ev avahî hate avakirin. Lewra jî em girîngiyake pir mezin dibînin û em dibînin ku bi rastî wê di rêka wê yekê re em ê dikanibin hîn asta zanistê di herêmê de bilind bikin, em ê dikanibin hêjmarê xwendekaran hîn zêdetir di nava zanîngehê de bihewînin û her wiha em ê dikanibin zanisteke paqij, zanisteke demokrat dikanibin di alî hişmendî de bi şagirtên xwe bidin fêrkirin. Belê gelek spas mamoste Şervan dubare pîroz be. Eger tu jî kerem bikî ber kamerayê niha jî yek ji xwendekarên Zanîngeha Kobanê bi taybetî xwendekara beşa ziman û wêjeya kurdî ye. Wek xwendekarekê ji xwe tu îsal sala derçûnê jî hestên te çi ne, tu yê çi bibêjî ji bo vekirina ev avahiya Zanîngeha Kobanê yan û piştî çend salên dûr û dirêj bêguman ev avahiya hat vekirin. Destpêkê em bi xêratina hemû mîvanan hazir li vê derê dikin û em jî îro wek xwendekar li vê derê em pir kêfxweş in. Bo taybet em wekî xwendekarên ziman û wêjeya kurdî yanî hîro derfetekî wisa yanî ji me re vebû zanîngehekî bi vî rengî hat avakirin yanî hestên me li vê derê em pir kêfxweş in. Êdî ku em ji bin ji bin wê desthilatdariyê ji bin wê zilma han derketin û êdî em dikarin di vê zanîngeha xwe de bi zimanê kurdî û nifşên me yên ku werin jî wê bi zimanê kurdî bixwînin. Belê gelekî spas serkeftin bê. Belê ji xwe zanîngeha Kobanê bi taybetî piştî ku di sala 2015 an de êdî DAIŞ li Kobanê hate têkbirin, Wê demê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser di heman demê de Hemahengiya Zanîngehan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê amadekariyên vekirina zanîngehekê dikin. Wê demê sala 2017 an de yekem car Zanîngeha Kobanê bi çend beşên sereke û bi çend beşên sînordar hate vekirin. Lê piştî zêdebûna hejmara xwendekaran bi taybetî rêjeyeke pir zêde ya xwendekarên bajarê Kobanê, Giştî Kantona Firatê ku li gorî sîstema perwerde ya Rêveberiya Xweser dixwînin, ji ber wê yekê êdî hemahengiya zanîngehan ya Bakur û Rojhilatê Sûrî bi alîkariya li gel Rêveberiya Xweser pêwîstî dît ku avahiyeke nû ya Zanîngeha Kobanê were vekirin. Ev avahiya niha ku li pişta me xuya dike û îro bi rêwresmeke girseyî tê vekirin, dê pêşwaziyê li hezaran xwendekaran bike. Ewan xwendekarên ku berê dûrî perwerdeya zimanê dayikê dihatin perwerdekirin, êdî di nava zanista paradîgma netewa demokratîk de û bi evîn û dildariya zimanê dayikê dê di vê zanîngehê de bêne perwerdekirin û ji vê zanîngehê derbiçin.